Prensîpa 27 Tesîskirina evînê. Ji bo ku em hevdu ava bikin, divê em hezkirina Mesîh di hemî têkiliyên xwe de nîşan bidin. Ma di prensîpa berê de bi pirsekê ji bo remûsandî û sipandinê bi dawî kir. Pawlos çiwa çawa diyar dike ku diyariyên ruhanî yên ku Korintî hebûn nîşana gihîştîna wan a giyanî ne? Ji bo ku em bersîva vê pirsê bidin û bala xwe bidin asta hêrîkirina di nameyê Pawlos a ji Korintî re em bi hev re dinirxînin. Ew vedigerê destpêka beşa 13, ew li vir diyar dike ku diyariyên wan yên bi hezkirin hene. Eger ez bi zimanên mirovan û milyaketan bipeyivim û ev yek di nav Korintî de bû û em vê yekê ji beşên berê dizanin. Lê evîna min tune, ez bûm tûnjê, dengbêj an zinamiya ku li deqlîqî. Li vir sûcdarkirina Korintiyan heye, ew bewerdam dike û heger pêxembertiya min hebe û hemû ser û hemû zanîna min fem bikira, ew hemû tişt li ser wan in. Û eger baweriya min bi hemû hêza min hebe ku çiyayan bihejmînim, lê hezkirina min tune be, ez ne tişt im. Hemû mal û milkên xwe, her çend min hemû tiştên xwe bidin û min laşê xwe berda ku têkevin hundir, lê hezkirina min tune be jî ez tiştekî qezenc nakim. Ger di Korîntiya em namê ji te re xwend û tune mirovekî ruhanî ye, mirovekî bedenî ye ku li gor gotinên Pawlos dijî, bi kêmanî pêraniya wan helbet îstîna hebûn. Wê berteka wê çi be? Ez difikirim ku ew ê bitirsin. Dibe ku hin ji wan bipirsin ka ev tê çi wateyê. Wateyê wê çi ye? Evîna min tune? Pawlos pêşbîniya vê pirsê dike û wisa cewab dide, Ez difikirim ku hûn difikirin ku çima min got ku tevî hemû diyariyên wî hezkirina wî tune. Min berê ji te re got çima. Lê ez ê dîsa dibêjim gotinên ecîb ji ber ku wan ji wan re got ku çawa hezkirina wan tune. Evîn bi sebir û dilûvan e. Evîn çavnebariya nake û di beşa sê ayeta sê de ew ne sebir bûn, ne nerm û çavnebar bûn. Berdewam dike, evîn pesnê xwe nade û qura nake û wan vedigerîne beşa sê û çar, ew pesnê xwe û pozbilind bûn. Ma hûn şewaza Pawlos dibînin? Ew bi wan re her tiştî ku berê ji wan re behs kiriye dinirxîne, da ku rav bike ku çima ew bawer dike ku hezkirina wan tune. Ew di beşa 13, pênc a di bewerdewam dike û dibêje û ew ê gemar nebe û li tiştî ku ji xwe re ye negire. Ev xemgîn e û li xwe digerin, şîva Xudan bînin bîra xwe û çawa hatin şîvê, xwarin, şerab vexwar û serxweş bûn. Ev bilindahiya xerabiyê ye. Pawlos ji wan re got, Ez ji vir dibêjim, hezkirina we tune. Evîna ku tu dixwazî tune. Ew berdewam dike, Xezeb nebin û xirab nefikirin. Di beşa şeşan de wan li ber bendegehên nakokiyên gelemperî hebûn û Pawlos mîraq kir ku gela kesek têra xwe gihîştî heye ku di navbera wan de dadbar bike. Bi vî awayî Pawlos nebûna hezkirina wan îsbat dike. Ew wiha didomîne û bi neheqiyê şa nebin lê birevin. Bi rastî wan fuhûşî diperjerîn û bi vê va pesnê xwe didan. Pawlos dixwest ku xeberê ji wan re eşkere bike. Wî berdewam kir û hûn ê her tiştî ragirîn. Wan bawermendên herî qels terbîlîn û çûn perestegehên pûtperestan û goştê ku ji bo pûtan serjêkirî dikirin dikirin. Ew bûn şahidiyê rifletrên bêexlaqî. Ji ber vê yekê berdewamên qels di nav wan de vegeriyan ser riyên xwe yên kevin ên pûtperestiyê ne tenê di riya goştê ku ji pûtan re tê serjêkirin, lê bi beşdarbûna tevgerên xirab in ku li Korintiyê hebûn. Ev nîşana Pawlos bû ku di nav wan de hezkirina wan tune ye. Hemû diyariyên wan hene, lê hezkirina wan tune. Ew berdewam dike û her tiştî bawer bikin, hinekan ji wan êdî ji Pawlos bawer nedikir, lê wek şandî diviya bû ku ew şandîtiya xwe ji wan re biparêze û me berê li ser vê beşê nîqaş kir. Bi van çar ayetan Pawlos diyar dike ku Korintî hebûn hezkirina bisînor an jî tune. Ne mumkin bû ku van tawanbariyan red bikin, lê vir pirsek ji bo hîzîkirin û spandinê ev e, Yek Korintiyan dew sê, çar heya heft, Çawa fêkiya ruh di nav tekêliya me ya bawermend de vedibêje? Fêkiya ruh. Tam bêravejî ya Korîntî ye. Diyariyên Ruhê Pîroz hebûn, lê fêkiyê Ruh nebûn. Pawlos li ser fêkiyê Ruh ji Galatiyan re dibêje, Lê fêkiya Ruh ev e, hezkirin, şahî, aştî, bêhnfereyî, dilovanî, qencî, bawerî, nermî, xwegirtin. Li hember van tiştan qanûn tune. Li vir Pawlos bi negihiştina wan re û bi rû dimîne û ji wan re dibêje, Çavên wî li cihekî ne rast e. Divê hûn bibin mîna Îsa Mesîh yê ku ji me hez kir heta ku jiyana xwe ji bo me bide. Prensîpa ku em ji vir derdikevin ev e, ji bo ku em hevdu ava bikin divê em hezkirina Mesîh di hemî têkiliyên xwe de nîşan bidin.